Projeyên îfsadê yên li dijî xelkê me Müslüman berdewam dike temaşevanên hêja. Ji gunehê mezin yek jî jê zînayê, hinek qalanên televizyonê exlaqa civakê hedef digirin. Di bernameyên Kanala ATV de zîna wek meşru hat nîşandayîn. Ev bê exlaqî bû sebeba tepkiyên mezin. Ramazan Bıçak ve çocuk adayı arasında. Birinci çocuğumda DNA'sının yapılmasını istiyorum. İlk çocuğun babası Ramazan. Hinek qalanên televizyonê duwarê bêexlaqiyê de êdî ji heddê xwe derketinin. 19 ayrı alanda Bernameyê çalışma ku yapılmış. exlaqa civakê xera dikin her ku diçe zêdetir dibin. Waqiya herî dawîn di bernameya Esra Erola ku di ATV de derdikeve çêbû. İki hafta olmuştur herhalde. Di bernamê de zîna wek meşru hat nîşandayîn. Ji nûmerê ku ji hevdû cuda dijin beşdarî bername ATV bû. Testa DNAya zarokê wan derket. Di testê de hat xuya kirin ku zarokê wan ji zilamekî dine. Ev bûyara hanê wek deqeyê dawîn di ATV de hat nîşandayîn. Esra geliyor. Temaşevanên ku wek tiştekî baş bûye vê bêexlaqiyê pîroz kirin şoqek mezin derbas kirin. Hinek rêzfîlmên ku dibin kontrola Rûtükê de nîşî, duwarê bêexlaqiyê de ji hed derbas bûnin. Di rêzfîlmên ku cixare waraqî tê de tên sansûr kirin, bi saetan bêexlaqî tê nîşandayîn. Kamuoyû li dijî vê bêexlaqiyê nerehetin û dibêjin ku hewceyê ev bêexlaqiyên hanê tavil bên bin dawî kirin. Lewra ev bêexlaqî urf, çand û baweriyên me hedef digirin. Hewceyê Rûtük müdaxeleyê vê yekê bikin. Kamuoyî dixwazin ku heger hewce bike bila Rûtük. Hinek qalanên ku duwarê bêexlaqiyê de israr dikin û bername û filmên ne baş didin nîşandayîn bi temamî bigirin.